Bnavê Xwedayê mazan û dilovan gencê têja demeya baş bitin evêt ku hind qonaxa pêkînana hevjîniyê da berî çinet prosa hevjîniyê da em yê behsa bextewariyê tiyin rêkên bextewariyê bo jiyana hevjîniyê gelek in bo serkeftina xêzanê rêkên cuda cudayê heyn dihan rêkên heyn belkî sedan rêkên heyn eger mirov dîçûnekê bo bigitin dêşiyetin jiyaneka dilşad û ya bextewer destxwe veyintin û her rêkekî ji vana em heke em bêjin her kilîlekî ji vana yê tku em behs dikin mirov çê te demekê da mifayijî wergirtin bo jiyana xwe. Demê hîn berev hevjîniyê veçin xalekê gelekê berçav wer bigirin ev heye ku jî an jî em bêjin emir. Emir gelek giringe hesabek û hizrek bo bêtek kirin lêk nêzîkbîna emrê keçok kura hindî nêzîkî êk bin dê pitir bextewer bin. Nabêjin her du hindî êk bin, bes wextê em bêjin nêzîkî êk bin merema me pê ew e ku gelek nejiyê dîr bin. Sala bû nimûne 10 sala, 20 sala, 15 sala ev e ihtîmale bibitin egerek hîn neşinib diristî seredariyeka dirustir gel êk bikin çûnkî Eveyet jiwarekî da jiyayt waqaekî da jiyayî evadiyat waqaekî dîda jiyayî hindek rîdan û karvedanê serdemêt wana jêk bêjin çawa bêjin jêk cudane dîtina wan bo rîdana dîtina wan bo dinyaya dîtina wan bo jiyanê û bo gelek tişta cudahiya hey hele ma gelek cam bînin heta biyavê perwerdeyî da ew zalamê ku jineka gelek keçeka gelek ji xwe biçîktir tîn dibîne zalameke 40 sala 50 sala dê çitin keçeka 17 18 salî marketin evê te gelek cara bextewer nabin neşin çûnkî gelek da nagûncin hizr û bîrê tu wanan neêkin eve wek me gotî pişîweyekê hizir dikitin evadî pişîweyekê dî ya serdemekê da Heta me gotît perwerdê da çûnkî Îmam Elî ji xwedê jî razî bişitin zarokê xwe li dîv serdemê xwe perwerde bikin. Ev zalamê 20 sala 25 sala keçekê mastir bitin keçe serdemê wî da nejiya gelek tişt da zanit enî heta aqliyeta wana hizir û bîrê tu wana dîtina wana wek me gotî bo jiyanê jê cudahî ya hey. Lewma gelek giring e em keçok kurêt me xwişk û birayet me ji genca hizirekî bo vê çendê bikin ku jî li ber çaf wer bigirin jî jiş du layenê teyn layenê bêjin layenê derûnî û layenê cesteyî her du bêne berçav kirin ihtîmala hindek bêjin me hindekê dîtîn û jêk mastirin Belê gel hindi da jiyaneka bextewerit gelek da borînin û digunçînin rast e eveya hey belê ne hemî dema pitiriye dema heger jiyet wana gelek jî dîr bin xwedê nekirî cudabûnê û berdanê dûmahî têtin ev zewaca he. Heker yek bêştin çend sal besint nabeyna kiçî û kurê da hebin Şilayê zanistî ve hatiye dîrasekirin û vekolîn ser hatî nekirin bêjin şu salekê heta 4 sala, heta 8 sala, heta 10 sala jî eger ferq û cudahiyek nabeyna jiyê keçî û kurê da taybetî keç kurê mastir biçîktir bitin 4 sala me gotî şu salekê heta 4, heta 8, heta 10 jî gelek gelek normal e û geleka asayî hinde ca ser da jî belê eve ewn ewê dizanin çawa serederiyê gel êk didat yan çawa îdara مالا خواهد کن چه پیوندیت خواهد گله کمی کس نشیتن وان پیوندی ها درستی مکم بکیتن نزان چه سردریت گله کده بکن لو ما بجن مگودش ایک سالی حتی ده سالی جیه که گله گله گنجای نابین وان دا هبتن هندک جارا هندک دورا مگودی هندک احتمال بجن meyedîtî keça 17 salî şî zalamê 40 salî kirî evvel şilaya cigrafî ve hindek devera eveya hey gelek da digunjin erf û adetê tu wana adat û teqalîdê tu wana nerî dabûnerî tu wana
رياضي وانا كو افتشتت جلا جلا كي نورمال بجا شهر اجلا كو هبتن رجا انوسي ان جنب جنيا قيريه زيده بتن رجا ظلاما كيم بتن افتشتت جلا جا شندي پيدات بتن كي چه ناچار كو هفجينيت جل ايكش جلا كشخوا ماستر بيج بنتن يانجي سرهاوي بچتن لون جغرافي هي او دفرت بونو من جرم كيتش زيتر لي كيتش كورد جهن بيتر يعني زيتر جهن جي زواجش دفرت صار افا نو بتن بيفر جاري امي بحصا جواك اخواتكن والات اخواتكن شلا زانستي و هاتي ديار كرن هندي جي وانا جوازيه كا مازن نبت لك ديربينك نبتن دي بيتر بختوار بن جیانکا سرفراز بورین لو ما گل گرن گا اوجی برچا بتور گیتن و حسابک بو بتکرن خواستن دا تایبتی هم بو کچاد بشن و بو کراجی یعنی بلا فتره کا گل گل دیرت نابینا جی و دانه بتن وک مگوتی 20 سال 25 سال 18 سال هندی نزیک بینه که بده پتر جیانکا خوشتر و سرفرازتر بورینم تایبتیش اگر بزانم ده چاوه سر دلیر گل ایک بودو کن و چاوه ده همی حول و بزابط فکن لانه برانبر بختوار و دلشاد بکن پی بیا هنده کو جیانکا خوش بو همی گنجات خوازن همی کچوکورا همی جنو میرا مالکا آوا باشر رو جای که گشو دین دهکا ساله حتی دمکی دی شاد و بختوار بند.